Kurd im. Serbilind im li cîhanê, qehreman im lawê Kurdistanê, evîndarê welat im ji îmanê, penaber im, resen im ji Wanê, arî me, mîdî me, xwediyê zimanê kurdî me, neviyê Ehmedê Xanî û Cezîrî me. Dîlbera roj roj me qey tu nayê Evîna dilê te ji kirme belayê Dîlbera roj roj me qey tu nayê Evîna dilê te ji kirme belayê. Îro ji derba xincerê. Îro ji derba xincerê lazim bi êşanî mela teşbîhê zilfa dîlberê. Îro pazdehê Gulanê ye, boneya Roja Zimanê Kurdî ye. Gorim vê boneyê jî em Roja Zimanê Kurdî li hemî miletê Kurd, li hemî deverê Kurdî, li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin. Wek ji me re wek biryar û wek girdî jî ku salane vê rojê em pîroz bikin û ahenga li dar bixin, zimanê Kurdî bi bîra xwe bînin û em bangekê bidin ku guhdarî lê derkeve, her kes zimanê xwe derkeve, ji ber rastî ji zimanê Kurdî hebûna Kurda ye. Di vê rojê de jî wek hûn dizanin ji xwe rojek hatiye destnîşankirin ji bo radestkirina xelata salane ya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûrî ku her sal didin nivîskarekî ku bi nivîsê yan jî bi kurdî dinivîsê û vê salê jî ji xwe hate radestkirin ji bo helbestvan û nivîskar Roşenbîra Kurd ya bi nav û deng Diya Ciwan ku kedeke wê bi rastî balkêş di ber zimanê kurdî de heye. Li layê dîtirê jî bi rastî li Kurdistanê li Dihokê nûnertiya Yekîtiyê bi vî erkê hene re bû ji ber derfet nebû em wê bên nevêdiyê hinek Nesaxiya wê jî ji ber tendirustiya wê bi rastî me berçav kir. Dubare ez pîroz dikim vê roja ha, vê roja dîrokî, vî roja teybet bi miletê kurd û bi zimanê kurdî û li her kurdekî careke dî ez pîroz dikim. Bên wa gerê min.